Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Gelê gudarên hêşa, bira dua dirozkê Xwedê û xira Xwedê û silametiya Xwedê li ser we be. Em gelekî şan e ku dîsa mecaleke me jî çêbû ku em bi we re tevayî li ser peyvên jîna heta hatê binêrin. Hemî gotina me bona Padşatiya Xwedê ye. Lê issa jî em dinêrin ku Padşatiya Xwedê a gotî ew eşyayên padşatiyê esasî kîjan in. Yek jî qanûn bû. Me nêrê li ser qanûnê me nêhêrî meremê hatina qanûnê em li wê derê sekinîn ku qanûn Xwedanê qanûnê yê awa gotî Xwedê û bineliyên qanûnê dide naskirinê. Bineliyên ku gerekî herin Xwedê gazî wan dike ku herine padşatiyê, usa jî bineliyên esasî ku îdî hilbijartina xwe dane ku heta hatê wê padşatiyê de bijîn. Demek niha jî em ê ji meremekî din binêrin. Nava qanûna Xwedê de hene ça dibe hîmê wê qanûna dayî yana deh yanî deh temiyên Xwedê ku bi destê Mûsa hatine dayînê li dema ser çayê Sînayê Mûsa re di peyvî xwe dan. Ev temî ne ku bona tenê bona Îsraîlê hate dayînê, lê usa jî bona temamiya mervayê. Ku meriv haş ji Xwedê hebin, haş ji xwe hebin, qirarê Xwedê hebin. Lê usa jî ez bîr bînim ku Qanûnên din jî hebûn. Hebûn qanûnê heqiyê yanî qanûn ku heqê neheqiyê pêş datînin û heger wan qanûna meriv biteribîne ew gune wan re dihate hesabê. Ist niha jî tê hesabê. Lê hebûn qanûn jî ku bona demekî bûn ku wê bihatina guhastinê. Hingî her heger meriva biteribanda ew dema ku gehekî ew bişixulin ew qanûn yanî kar yanî pêk gerekê bînin ne destûr bû. Lê gava îdî dema wan qanûnan xilas bû Êdî ne hewce meriv pey wan qanûna here. Mesele, mesele ez ji her da jî bêjim. Mesele heger dibêje nedize qanûna Xwedê. Yan hema vê yekê qanûna pêşin. Pêştirî min Xwedê dibêje Xwedêkî te din nîbe. Tenê Xwedêk heye ez im Xwedê te. Yan pûtan nehebîne. Ev qanûnê heta hatê ne. Ev qanûn qanûnê heqiyê ne. Ku neheqê jî didine kifşê. Evina nayne guhastin. Çimkî Xwedê nayê guhastin. Ne destûr e mesele çend qurna şûn da mesele pûta bihebînin. Heger van qanûnan em tevî hev bikin, ew me re wê gune bê. Hesabê paşê em ê maş li ser maşê gune xeber bidin. Çi ceza digije merivan, heskî me bona wan tiştan gotiye. Û ew qanûnên ku peymana kem da hatin nivîsarê û li ber cimatê hatine danînê ku ber hizûra Xwedê wan qanûna xwe kin, peymana nû da jî ew tişt ew deh temî eseyî dibin. Mesele, heger nivîsare tenê Xwedê rast bihebînî, Usa jî em dinirin peymana nû da heskî miletan re awa gotî wan miletên ku hêtanos dihatine hesabê wan re mizginî dihate dayînê, em dinirin ku xulamên Xwedê, xizmetkarên Xwedê. Cimatê hîn dikin ku ew pûtan nehebînin, tenê Xwedê bihebînin. Demek me got em ê hela van dehe temiyan bixwînin yeko yeko lê gotina me ser çi ku hene qanûn û temî yan tembî ku ne bona heqiya her dem in, bona wextekê ne. Mesele, mesele bir kitêba pîroz da çi dibêje divê Îbranî serê deha ji rêza yekê de dixwînim divê qanûn siya wan tiştan tiştên qenc in yên ku wê bên. Lê ne vê heyîntiya wan tiştên tiştan e yan ne heyîntiya wan wan e rast e. Lê sî ye. Sî. Mesele vir şirove dike çawa? Divê şikilê Îsa ça dibê dida kifşê. Soz mesele Peymana kem de hebûn rê rizmê kahîntiyê, xizmetiya kahîntiyê ku berx dikirine qurban hadî lê çaxê lê kitêba pîroz wisa jî dibêje divê bayê meriv wisa bilind e ku ew berx nikarin gunehê cimatê afû bikin. Ji bo wê yekê Xwedê yekî zêndî Kes şand ku bibe qurban bona temamiya dinyayê ku bi xûna wî afû be. Heger îdî ew bûye qurban hedî bona Xwedê, bona ku gunehê cimatê afû bike, îdî ne hewce ye pey wan berxan herin. Em dinêrin tişt hatine guhastinê aliyê nava rabûn rûniştina wan tiştên ruhanî de, lê ne nava heqiyê neheqiya qanûnî de. Demek ez dixwazim we re bixwînim ji qanûna Xwedê serê bîstî derketin kitêba derketinê de serê bîstî rêya sî heta heftan de qanûn ew qanûna ku Xwedê ser selikê kevirî nivîsî da Mûsa Mûsa anî da cimatê ev in. Temiya pêşin ev e. Pêştirî min Xwedêkî din bona te Tune be. Nîbe. Temiya dudan. Pûtsenem bona pûtseneman bona xwe çênekî qet mîna tu tiştekî ku heye. Ne li jor ezmên da, ne jêr li ser erdê, ne jî li binê erdê nava avan da. Wan nehebînin û wan re xizmetê nekin. Hûn ji we her kes neke. Çimkî ez Xudan Xwedêyê te, Xwedêkî xîretê me. Ku xirabiyên kal bavan tînime ser lawên wan heta sê çar zuretan. Yên ku min hez nakin. Lê yên ku min hez dikin û temiyên min xay dikin, ez ê heta zuretên hezarî dua di rozgê xwe li wan bikim. Temiya sisiyan. Nava navê Xudan Xwedêyê xwe badîhewa nedî ser zarê xwe. Çimkî Xudan ewên ku ewê ku navê wî badîhewa li de ser zarê xwe wî gunekar hesab dike. Hemî ceza jî heye em em ê yek û yek dîsa ser bisekinin. Temiya çara, roja rehetiyê bîr bîne û wê paqiş bihêle. Tu gerekî şeş rojan karê xwe bikî, her cûre şixulên xwe bikî, lê roja heftan roja rehetiya Xwedan Xwedê te ye. Wê rojê de tu karekî xwe nekî, ne tu, ne kurê te, ne qîsa te, ne xulam û cariya te, ne heywana te, ne jî xerîbê ber derê te. Çimkî Xwedan nava şeş rojan de ezman û erd, behr û her tiştê nava wan de anîne sêrî û roja heftan rehet bû. Bona vê yekê Xwedan dua dirozge roja heft rehetiyê kir û ew paqij kir. Temiya pêncan bi dê û bavê xwe re hurmetê bike. Ku çerxa te rast be û jîna te li ser wî erdê ku min da te dirêj be. Ya ku Xwedan ew erdê ku Xwedan Xwedê daye te. Yan wê bide te hingê digot. Temiya şeşan nekuje. Temiya heftan heftan. Zinêkariyê neke. Ya heştan, diziyê neke. Temiya nehan, buxdana li cîranê xwe gilî neke. Yan derew neke, derew tişta gilî neke. Temiya dehan jî ev e dibê havcexa malê cîranê xwe neyne. Ne jina wî, ne xulam yan cariya wî, ne gayê wî, ne kera wî. Havcexa qet tu tiştekî cîranê xwe yanî cînarê xwe neyne. Demek em çaxê van temiyan dixwînin, em dinêrin ku ev temî Peyman da nû da jî qebûl in, ça bêje hatine hildanê. Mesele ya pêşin ku me got ku dibêje pêştirî min xwedêkî te nîbe, demek gelek ciyan li peymana nû da tê wekilandinê. Mesele yek Korintî Kolosî 8 1 Korintî 8 5 şeşan da wekî dibe pûta em bijin yekî nehebîne Xwedê te tenê Xwedê ke yan aşkeretî 21 heştan da bona temiya dudan dibêje ku dibê Pêş Xwedê tenê bihebîne em pûtê te nîbin. Em ji pûta nehebînîn mesela mîna tiştên li ezmên yan ser erdê yan binê behrê. Lê îro em dinêrin belê gelek meriv van tişta dihebînin. Aşkeretiyê 21 heştan de divê yê ku pûta dihebîne ew nakevine padşatiya Xwedê. Issa ji Romiya 1 18 25 da Efesî 5 5 da nivîsare ku miqabilî pût hebandinê ye. Pût senema ya nehebînin. Ya sisyan ev e navê Xudan Xwedê xwe badiye we nedî ser zarê xwe û dîsa gelek ciyan dide kifşê ku gelekî meriv navê Xwedê badiye we nede ser zarê xwe. Mesele Hatiye gotinê li ku gelo hinek pirs didin li ku gelo meriv dibek badî hewa hilde li ser zarê xwe berî pêş de kitêba pîroz dide kifşê ku navê Xudan badî hewa çi çax tê ser zaran gava meriv bi navê Xwedê sond dixwe û sondê xwe naqedîne. Hela em ê li ser sondê başqe jî lê binêrin, lê eva êdî bêhurmetî ye navê Xwedan re. Curekî din ku navê Xwedan badî hewa tê ser zarê meriva, gava meriv hînkirinekê ji ber xwe derdixe yan pêxembertîkî dibêje yanî Paşê divê Xwedan got. Lê bi rastî Xwedan negotiye. Marqos heft şeş nehan da Îsa hêrs dikeve divê Îşaya pêxember bi ji aliyê Xwedê de got got ev cimata badîhewa boş badîhewa min dihebîne çimkî hînkirinên isa didine cimatê yên ku ne ji min in min nedaye û ber xwe derxistine. Yan dudu Petrus dudu yek sisyan da dîsa nivîsare ku navê Xwedan gava meriv navê Xwedan hilde nava hînkirinê yan pêxembertiyê da eva tê hesabê yanî Xwedan gotiye lê bi rastî heger Xwedan negotiye ev derew e Xwedan e. Em Xwedan gilî dikin. Ya sisyan navê benda yan ew e navê bibaxşînin navê Xwedê li cem benda nav cem meriva badê ew hingê tê hildanê gava ew gudariya Xwedê nakin temiyên Xwedê xay nakin lê ji qirara Xwedê ji qanûna Xwedê ji Xwedê xeber didin dipeyvin bona Xwedê gilî dikin lê rast jîna wan dinêrê ew ne rast in ji bo wê yekê Zebûra 50 da Ya şanzdeh 22 isa jî mesele 39 Aqûb sê ne dibê heger tu gudariya Xwedê nakî tu tu xelqê hîn dikî qanûna Xwedê gotinên Xwedê qirara Xwedê û tu pêk naynî dibê eva te re gune ye. Tu xelqê hîn dikî mesele nedize xwe hîn nakî nedize. Yan xelqê re dibêjî hurmeta dê bavê xwe bigire û tu nagirî ev çawa ye? Gelo destûr e tu ji Xwedê xeber dî? Na. Me curekî din jî. Dîsa hene gelek cure hene ku em ê li ser vana yek yek bisekinin çaxê bona gune, azayiyê, rast hesabûnê em ê xeber bidin. Lê temiya çaran ev bû roja şemiyê bîr bînî paqiş bêlî rehet bêlî mesele wir dibê cariya te, xulamê te, heywanetê te jî Eva isa dertê wekî hemû gelkî hêsabûnê bistînin. Xudan divê şeş roja karê xwe bike, roja heftan rehet bî. Rast e, em xayê kêra xwe ne, xayê xwe yanî yanî em xayê isa têkifşe yanî em xwedê caniya xwe ne. Lê bi rastî eva dayîna Xwedê, Xwedê naxwaze meriv wê Çav bi sist ke, bişkîne, bikuje. Meriv xwe jî dikuje sevê xatirê peran. Lê ne jî dibe ku ez hêsa bim, rehet bim, carî xulam û merivên xerîbî ku ber derê min kar dikin, wan jî bidime xebatê nehêlim ew rehet bin. Li ber Xwedê ew ne heqî ye. Usa jî em dixwînin ya pênca da ku Xwedê dibêje dê bavê xwe re hurmetê bike belê ew em borcdar in deyndarê dê bavane ku em wan re ça dibê hurmetê qedir bikin. Efesî 6 yek du da dasa ji nivîsare dîsa peymana nû da tê qebûlkirin yanî hildanê. Heger meriv neke, gudariya Xwedê neke, ew gune ye meriva re. De heskî em ne temiyê qanûnê pêk bînin, yekê biteripînin, dîsa me re gune hesab dibe. Usa jî dibê nekuje, hemî îzina me, destûra me nîne, îro meriv gelekî hev dikujin, lê ne xwedanê wan in. Manîk çêkirine, neyartî çêkirine, hev dikujin, lê çavdariyê ber xwedan e. Divê sinêkariyê neke eva gune ye dîsa peymana nû da vê hildide usa jî diziyê neke, bixdan gilî neke, havîşexa tu tiştî cîranê xwe yan yekî na na bîna berê ne mesele vira go heywaneta te, gayê te yan jî kera te lê na ji erebe ne tiştên mayîn in. Ev havijî îdî gune ye. Meriv belkî dixwaze ew jî tiştekî wisa bistîne. Lê hingê heqiye gava meriv diçe mesela perê xwe dide tîne ne ku havijiya xwe wê tîne ku çawa bê pere dest bîne bij bidize yan destê zorê ji wê hilde. Demek pirsek vir pêş de tê. Gelo em gudariya qanûna Xwedê kîjan parî bikin? Ew qanûnên ku heqiyê û neheqiyê didine kifşê, em gelekî wan xay bikin. Lê tiştek vira sturrek heye, em ê li dema rizgariyê de bêjin, me got ku meriv hemûya jî, merivan hemûya jî teribandiye ev qanûn. Em nikarin qanûnê pêk bînin, çimkî em elê gunehkirinê, mîna ça em ji dara em bêjin Beyanî bixwazin ku zer dela yan tirya bide, nikare bide. Ji bo wê yekê eva me pê dihesîne ku em bê qewat in, lê gava meriv îdî vedigerine ber bi Xwedê em ê hêna wê yekê de bêjin, çawa em Xwedê meriva qenc dike, diguhêze û meriv dikare wê qanûnê xay bike li ber Xwedê. Demek belê, çaxê meriv vedigere ber bi Xwedê, Tê guhastinê Xwedê wî diguhêze, êdî ew dikare qanûna Xwedê pêk bîne. Demek qanûna Xwedê peymana nû da jî tê hildanê qebûlkirinê. Guhdarên delal me vê carê jî gotina xwe yanî vê ca gotina xwe ser hev de anî. Şikir Xwedê bona vê yekê. Em dua dirozgê Xwedê dixwazin li ser we û ser malên we be. Bi rema Xwedê mezin em ê careke din dîsa li ser ekranên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetiyê bikin. Çavê bersiva pirsê we bidin. Xwedê we hez dike.